لجميع الضيوف والوافدين من مناطق شمال وشرق سوريا، وأيضا نرحب بجميع الأهالي والحضور الموجودين الآن هنا في ساحة شهيد عقيد، وأيضا نرحب بجميع جرحى الحرب والأهالي وعوائل الشهداء والأحزاب السياسية والمجتمع المدني وجميع الرفاق الموجودين. نرحب بكم في قلعة الصمود، وأيضا وجهاء وشيوخ وعشائر التي تضم معنا يدا بيد في قلعة الصمود. نرحب بكم هنا في قلعة الصمود، قلعة الشهداء هنا كوباني. وأيضا نبارك هذا اليوم لعوائل الشهداء ولقائد الأمة الديمقراطية قائد الفلسفة عبد الله أوجلان. جارەکە din em bi xêrhatina hemû mîvan û hogirên xwe dikin. Gelê me hanî li vê derê hazir. Gelê hanî ku yek dest li vê derkê çi Kurd dibe, çi Ereb dibe, çi Suryan dibe, em bi xêrhatina we dikin. Bi rastînî vê rojê hane dîrokî da, vê rojê hane berxwedêr da. Ev roja îspat dike ku şoreşa jinê gihîşte çi merheleyê. Bi rastînî va şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa jinê ye, şoreşa gelan e, şoreşa ciwanan e. Em gihîştin vê rojên hane dîrokî bi vê fikrê, bi vê felsefê, bi fikr û netewa demokratîk. Hîro bi rastînî Kurd, Ereb, Suryan, Aşûr hemî li vê derkê kom bûne û va rojên hane pîroz bi hevdiranî bimbarek dikine. Ev ya ji xwe ber nehatiye. Careke dinê di saya fikr û felsefa rêbertiye, di saya bi hezaran hevalên şehîd yê hone ku canê xwe feda kirin, em gihîştin va merhelên hane dîrokî û hîn jî va fikra berferehtir dibe ye. Û helbete bi vê berxwedaniya hane mezin ku li vê derê tekoşîneke hane mezin tê diyarkirine, helbete wê hîn bi vê fikrê hîn çi gelê hanî ku bin dest heye, bi fikr û felsefa netewa demokratîk, bi vê fikrê em ê hîn ew gelê hanî bin dest jî rêzgar bikine. Çavê hemî dünyaya hîro li vê fikrê ye û ev fikra vê proja hîn zêdetir jî xwe berferehtir dike ye. Me got di vê derkê de hîro hemû gel li vê derkê hazir e bi vê fikra bi rastînê proja netewa demokratîk ne tenê her çar parçeyên Kurdistanê rêzgar dike. Va pirsgirêka Rojhilata Navîn tevahî hemêz dike û vê pirsgirêkê çareser dike. Wekû her kes dizane bi çirîskê xwe yekemîn bi şervanên vê welatî ku xwînê xwe dane şoreşa 19 Tîrmehê ku hêştin dijmin bizanibe ku heya dilopeke xwînê dawî di canê wan de ê hebe tu kes nikaribe destê xwe dirêjî şoreşê bike. Ji bo wê jî di serî de em li şehîdê me yekemîn yê ku çirîskê me yekemîn bû di şoreşê de şehîd Xebat bû, şehîd Çekdar bû, şehîd Silava bû. Şehîdê me yekemîn yê ku şoreşa 19 Tîrmehê bi vê hevalna gihîşte roja me heta niha. Ji bo wê jî bila her kes bizanibe ku heta dilopa xwîna xwe dawî ku em ê xwedî li vê şoreşê derkevin. Gel û heval bi hevdira ji ber ku bê gel heval nabe û bê heval jî gel nabe. Ji bo ku şoreşa 19 Tîrmehê û şoreşa Rojava bi gel û hevalan ve hate roja me niha. Ji bo wê jî em vê şoreşê li hemî gela pîroz dikin û di serî de li Rêber Apo û bila her kes jî bizanibe ku heya şervanên ku di roja me îro de ku diparêzin û heya niha jî di mewziya de ne ku nahêlin ku destê tu kesî dirêjî vê şoreşê bibe. Heya ku şervanên wek wana hebin, ev şoreşa ê hîn berdewam bike û ê hîn berdewam bike. Ji bo. Awaz û strana. Nozdehê Tîrmehê. Li we teva pîroz be. Pîroz be, pîroz be, pîroz be. Navê min Roz Şêx Ehmed e. Ez vê rojê rojeke pîroz dibînim. Va roje rojeke gelî pîroz e 19 Tîrmehê. Yanî va roja wekî xeyaleke bi îro ji pêk hat. Yanî em gelekî kêfxweş in û ez yanî cejna giya li vê cejnê li giya pîroz dikim. Em va cilê xwe kurdî hatine em yanî vî gelî pîroz dikin ser vê axê. Yanî em gelekî kêfxweş in em li welatê xwe vegeriyan. Yanî em bi azadî niha jiyan dikin ne weke dewletê derve de em jiyan bikin bin desthilatdariya miletê yanî em winî bi azadiya xwe nav dewletê de em pir kêfxweş in. Erê sazî tune bûn jin werk paş de bû. Yanî piştî piştî yanî kurd derket jin pêş ket sazî hatine avakirin em bên malê jinê derket jinê bi xwe yanî bi xwe parastina xwe kir ne ku kes wê birêve bibe yanî bi xwe xwe rêve bir. Jin yanî îro kanê yanî teng xwe yanî bi xwe derbasî vê vê rojê pîroz be bi xwe yanî gel pîroz bike yanî ti tirs ser tune be. Hêviya min ku kesên hane jinên hane bin desthilatdariyê de werine rizgarkirin bi azadî bijin yanî bi xwe xwe rêve bibin nehêlin ku kes wana bi rêve bibe yanî çi dilê wan de heye bikin nehêlin ku kes wan bi rêve bibe ew ne teng xwe yanî bi xwe xwe rêve bibin tiştê ku dilê wan de heye bikin.